نوت و هەفت سال بەرێ di bîst û nehê Hezirana hezar nefsed û bîst û pêncan de Şêx Saîdê Kar û çil û heft hevalên wî li Amedê hatin darvekirin. Serhildana Şêx Saîdê Pîranî di sêzdehê Sebata hezar û nefsed û bîst û pênca de dest pê kiribû. Li Amedê komela Şêx Saîd digel rêxistinên sivîl li meydana ku Şêx hatibû darvekirin daxuyaniyekdan û daxwaza radestkirina meytê wan keşifkirina cihê gorê wan hate dubare kirin. Ji bo berjewendî gelê Kurd, ji bo serxwebûn û hurriyeta milletê Kurd, ji bo jîna bîr û baweriya xwe serhildanekî dest pê kir. Hereketekî dest pê kir. Ew hereketa û bi navê Şêx Saîd û rêhevalên wî hatin navkirin. Hêjayê bêrxistinê ku piştî avakirina Komara Tirkiyê Kurd di qanûna bingehîna 1924 de hatin red û înkar kirin. Şêx Saîd jî di jîveyekê derket û li hember rêveberiya Kemalîst a Tirkiyê serî hilda. Di dema Komarê de ev yekemîn raperîna Kurdan bû. Lê ev hereket bi ser neket û Şêx Saîd digel çil û heft hevalê xwe li Amedê piştî dadkirina bi lez û bez a li Dadgeha Îstîklalê fermana sêdarekirina wan hate derxistin. Bîst û nehê Hezîranê de li meydana Deriyê Çiyê hatin sêdarekirin û têgotin li vê meydanê hatine binavkirin. Lê hêjî cihêgorê wan nekeşife. Doni itfaqa cumhur digot, îro itfaqa millet dibêje. Eger kî dixwaze ji pirsgirêkê gelê Kurd ra kî dixwaze rûbirû bûye û helaliya xwe bixwaze, keremke gava yekemîn, gava hanî ziman, bira Seyid Rıza, Cibrali Halid Bey, Yusuf Ziya, Said Abdülkadir, Hacı Abdülbey, Bitlisî Kazım Feyzi, Seyid Rıza, Said Nursi, o ve hazaran kiryarên bênas gorê wan hatine veşartin, serî de vana diyar bikin û cenazeyê wan radesta malbata wan. Malbatê wan doz vekirin ji bo ku cihê wan keşif bibe lê hin biryarek êrînî derneketiye. Li Kurdistanê dibe heqîqet li ser qebûlkirina Kurda pêk were, li ser lihevkirina Kurda pêk were, li ser aştiya Kurda pêk were. Ew çax em ê karibin gora Şêx Saîdê Kar jî bibînin, em ê gora Seyid Rıza jî bînin. Kurd her daîm ew ê li vî heqîqetê xwedî derkevin. Vî heqîqetê rêya rastiya Kurda û rêya rastiya mirovahî ye. Ti car kes ew ê nikaribe pêşiyayî bigire. Ew ku wextê sağ bûn, tekoşîndan, mücadeledan, li hember zilmê, li hember zordariyê û ji bo serxwebûn û ji bo azadiya gelê Kurd, ewana bi heyata xwe, bi jiyana xwe, desnayê zindîtiya xwe de çawa tirs bûn ji wan re. Peyk wan şehîd jî kirin wî tirsê di nav dilê wan de heta xurttir bû, zêdetir bû. Ji bo wî jî, ji bo ku wan ji dilê me, wan ji mejiyê me dûr bixin, dixwazin qebrê wan hunda bikin, nîşan nedin. Li hola konferansayê a Tahîr Elçî jî li ser hereketa Şêx Saîd panelek birêve çû. Serokê Baroya Amedê Nahîd Eren li ser biryarên hiqûqî de tevgera Şêx Saîd şîrove kir. Lê Kole Erseher Akşay jî li ser heza bingehîn a tevgera Şêx Saîd kotarek da. Êca gotine ku neviyê Şêx Saîd Qasım Fıratçî ji bo bîranînê qeftanê kalkê xwe Şêx Saîd anî ji bo ziyareta mirîdan. Digel vê bernameyê li Amedê çendîn bernameyên cuda ên yadkirinê jî hebûn. Xecî Canfarqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.